Dema xweş temaşevanên hêja û îro bernameyekî me ya taybetî heye û îro bernameya me ya taybetî de em ê û bernameyekî nû û balkêş ji we re disa pêşkêş bikin. Mijara bernameya me îro di û servegera û şehadeta û Doktor Saîd Çürükkaya ya 6 salî ye. Em ê wê ji we re pêşkêş bikin. Em wî bi rêzdarî bi bîr tînin. Temaşevanên hêja û îro ça min gotî û 29 cot mehê ye îro servegera şehadeta Doktor Saîd Çürükkaya ya û şeşemîn e. Û ew şehîdê me ye û ew şehîdê me ye û qehremanê netewî ye. Û ger gelekê û gelê welatekê xwedî qehremana şehîdê xwe dernekeve wê dîroka wê de û kêmasî heye. Doktor Saîd Çürükkaya an jî digotin Doktor Süleyman jî digotin ji bo yekîtiya Kurdan berxwedanek mezin nîşan da. Tevahiya jiyana wê û bi tekoşîn û berxwedanê û li dijî û dagirkerên Kurdistanê û derbas bûye. Helwesta û General Doktor Saîd Çürükkaya û li hemberê Kurdistanê ka çawa bû em çe mêze bikin. Ew Doktor Saîd Çürükkaya digot û ne piskireka Kurd e digot piskireka Kurdistanê ye û hinek bêjin kî ewa piskireka Kurd e. Dîsa bû wê ew ne piskireka û navxewî ya Tirkiyê bû. Piskireka û nav netewiya cîhanê bû. Dîsa û piskireka mafên demokratîk ya Tirkiyeyê nebû. Ew piskireka ax û sinira Kurdistanê bû. Doktor Saîd rastî bi ser gotinê xwe bû, bi qelema xwe û miletê xwe û bi dilsoz bû. Dilsoz û doz, dilsoz û doz û çeka xwe bû. Generalê Nemir û Doktor Saîd Çürükkaya û gelê xwe Kurd wekî gelê Kurd ew wekî dozgerekê kedkar û rast nas dikir. Doktor Saîd Çürükkaya zanîngeha Bremenê û di serkeftî qedandibû, dikaribû wekî zimanên xwe malî bi asta herî bilind bi Almanî û Îngilîzî û Kurmancî û Tirkî û Kurmanckî û biaxive. Ji bilî wan şiyanên wî û zanîna wî û zimanê wî hebû ku bi Erebî, Farsî û Frensî jî xwe îfade bikin. Wî bi jîrbûna xwe de ya leşkerî baş dizanîbû me wisa baş me nas dikir. Doktor Saîd Çürükkaya ji bo serxebûna Kurdistanê ji hêz dikir li Almanyayê û li Ewropayê derfexên jiyana lûks red kir ji bo şerê û dijî terorîstên DAIŞê çû Kurdistanê. Wî wek peşmegeyekî xwebêj şerê li dijî DAIŞa terorîst hilbijart ji ber ku aliyê wê yê mirovî û netewî zêdetir bû. Ji bo serxebûna Kurdistanê ji bo û li dijî her cure dîktatoriyê ew şer kir. Mirov çi qas qada wê bike û li bi rastî û têr dike. Kêm lehengê wê rengî bi aliyê dayikan we hatine dinyayê. Doktor Saîd ji dîroka Kurdistanê de cihê xwe bi rûmet girt û bi wê avayiyê li dinyayê koça dawî kir. Ger em niha behsa wê bikin bi rastî û saet û roj têrê nake. Belê temaşevanê hêja û me ji bo bîranîna wê û ya Doktor Saîd îro bernameyekê taybet çêkir. Destê me de ji bo Doktor Saîd kurt û fîlmek heye û ji bo pêşkêşkirina wê temaşevanê û hêja me bikin. Fermo em ê temaşevanê û fîlma xwe bikin. Pik û danin ser dilê xwe. Ev ne şahiyek e. Ev roj roja mirina canfedayekî Kurdistanê ye. Lama vê bajarê xwe xemiland ji bo xewna Doktor Silêman bikin rastî û jê re bêjin bi dil aram be ey canfeda te dilê hemû Kurdistanê kire êk parçe. Doktor Silêman ango Saîd Çürükkaya sala 1968 da. gundê Çilkaniyê bi ser bajarokê Çewlikê li Bakurê Kurdistanê ji dayik bû. Xaka ku çavê xwe lê vekir, navendî ji gelek serhildan û raperînê Kurdistanê re kiribû. Hê êş û kulê wan deveran piştî şikestina serhildana Şêx Seîdê Pîran wekî mijeke xemgiran wan esîmanan diyar bû. Ji bo vê yekê malbat li hemberî çu tekoşînên Kurdistanî bêpar nemabû. Seîdê ku navê xwe ji vê trajediya dîrokê sefandî, bû şopdarê vê çanda tekoşer. Piştî xwendina xwe ya seretayî li Çewlikê bi pileyekê serkeftî derbazî Zanîngeha Çukurova ya beşa bijîşkî bû. Zanîngeh jî di jiyana wî de ne rewasgeheke dirêj bû. Li Tirkiyê salên heştiya zordarî li ser Bakurê Kurdistanê giha astekî bilind. Rev bi rev keç û xortê Kurdan hatine zindankirin. Wehşeteke mezin li zindanan bi kar înan. Malbata Doktor Silêman jî ne ji beşdarbûna tekoşîna Kurdînî bêpar ma, ne jî ji hovîtiya dijmin bêpar man. Bira û jinbira wê hatine zindankirin. Malbat her alî de rastî tund û tujiya dijmin hat. Salên notî de li dibistana, li kolana dengê serxwebûna Kurdistanê bilind dibû. Wê demê Doktor Silêman du birayê xwe ve biryara tevlîbûna PKK'ê da. Li navê Kurda li Kurdis li Tirkiye qedexe bû. Ji bo ew ê me ji bo daweyê Kurd me wê derê têkoşîn kir. Piştre revî çûm me mektebê me me unîversîteyê xwe berda ez çûm. E. Pizîşkî me berda ez çûm Beqa. Kesayetiya wî dikarî hemû şert û merca de xwe bike pêşeng. Demekî kin de bi jîriya me jî xwe, kabiliyeta tektîkê çalekiyan bala her kesê kişande ser xwe. Nava PKK'ê de endamtiya Komîteya Navendî dikir. Bû fermandarê Eyaleta Amedê Garzanê û eyaleta navîn jî bi rêve bir. Ew şervanê xeyalê xwe bû. Ew bi jiyana xwe ya awarte û şêwazê fikirandina xwe ne ji wan kesa bû ku nava pergala PKK'ê de bihele. Ji xwe wan demên dawî de hin nêrîn û daxwazên guharankariyê bi hevdu nakok ji bo kadroyê deriyên rewşên nediyar vedikirin. PKK xwe bi bernameyeke ku ya navê Komara Demokratîk damezirand. Doktor Silêman ji bo wê bernamê helwestê xwe diyar kir, Çi ferqa vê bernameyê û TUSIAD'ê ji hevdu tune ye. Tu canê min yê ku ez ji bo Komara Demokratîk feda bikim jî nîne. Canekî min heye ew jî ji bo Kurdistaneke serbixwe û azad ez ê bidim. Paşê jî sala du hezaran de li gel komek hevalê xwe ji PKK veqetiya. Ew di armanca xwe de zelal bû. Xwest gel hinek hevalê xwe têkoşîna serxwebûnê carekî dî bide berdewamkirin. Çiyayê Kurdistana Rojhelat kete nav liv û tevgera ji bo ku bikaribe bi formasyoneke nû carekî dî dest bi têkoşîna kurdînî bike. Lê ji bo ku xeyalê di serê xwe de pêk bîne çi derfet nedît, berê xwe da Ewropayê. Li Ewropayê bi rehetî zanîngeh xilas kir. Ji bo debara jiyana xwe derfetên baş bi dest xistin. Lê mixabin ew hevwelatên bi behrê dorpêçkirî tu caran jê re balkêş nehat. DAIŞ êrişê Kurdistanê kir. Ez wekî Kurdê welatparêz çimkî welatparêz manê wê gerek tu welatê xwe biparêzê. Welatê me bin êriş bû. Em nikaribû wekî welatparêz wê derê bisekinin. Ez hatim cem peşmerge wekî xwebexş. Me xwest cem birayê me yê peşmerge ez mudafeyê wetanê em ê axê xwe bikim. Serê simavî jorîna lengirê behrnbarî bêbinî kelî bestin xerîbê me. Xewna xwe de dîtibû, kaniya spî şolî diherikî, lorînkek gelek kevnar dihate guhê wî. Ev dengê ku dibihîst awazeke hawarê bû. Landika dîroka wî de xwîn diherikî, keçên zêrîn direvandin. Vê carê jî fermana heftê çaremîn destê hovên pêrût ruhqirêj beramber Kurda pêk tîna. Ola bav û kalan, dîroka herî kevnar, çanda me ya resen ji nav dibirin. Demê hildana zend û benda bû, dema derwêşê siwaran bû. Doktor Silêman bi biryareke girîng dev li malbata xwe û jiyana xwe ya bi konfor berda. Bi gavên bi lez xwe gihande qada şer. Me dixwast ez alîkariyê pêşmerge bikim. Ew alî em dibê zarar û ziyanê ew tê ser pêşmerge em ê kêm bikim. Ji bo ew ez ê şixul dikim wekî xwebexşî. Doktor Silêman xwe di hunera eniya şer bû. Lê da karîba wan tiştên ku serê xwe da pêk bînê derfet lazim bû. Li Herêma Kurdistanê derfet jê re nehate dan. Lê doktor ne ji wan kesa bû ku dema derfet neê dayîn bilêta xwe bibirê û firoka ewilî vegere Ewropayê. Rastî ez ê wekî serbaziyê win şixul dikim. Çawa? Yanî Kes piştgirî nake, kes hevkarî neke kes piştgirî min neke. Hiç hiç ne herêmê hikûmet ne bi wezaret ne em dibê mîxwerê. Rastî. Ey destxweşî, destxweşî lê Destxweşî, destxweşî bi dev kiriye li belê aliyê piştgirî hiç nake. Yani te heye ya ew insan heye, ew insan ew qas şixulê baş kiriye. Yani ji bo wan hiç ne mühim. Tevî vê jî Doktor Silêman li Şengalê pêşbîniya şiyar û bisporiya xwe sedan pêşmerge ji mirinê rizgar kirin. Dehan xolên perwerde bi derfeta xwe encam kirin. Sedan şagirtê wî li qadên şer serkeftin bi dest xistin. Ew lê dan, em çûne wî dergehê Ehmed. Silêman gehişte ber sîngê min got. Gehişte ber 43 cenazeyê wan me nehêlek pêşmerge şehîd bin. Bes me bi heme re çûne ser. Heta doktor ew jî gehiştine vêrê. Doktor ew hatine aha vêrê gel min. Gotî em da biçînin min gotî rasekê bin. Em vana baş ew dî bikîn. Bes piştê heta. Em neçin la neçin. Yok. Bu, buraya gelin karşıdaki ev var ya. Karşıdaki evde. Karşıdaki evde işte. Fermandarê Xwebexş Doktor Silêman operasyona Musulê de li gundê Tîsqiraba Mezin ya li Başîkayê dema ku dever ji mayîna paqij dikir, mayînek bi wî û hevalê wî de teqiya. Pêşmergê Xwebexş yê Rojhilatî ji bajarê Seqizê Resûl Mihemedzade li cihê teqînê şehîd ket. Doktor Silêman jî bi giranahî serê xwe de birîndar bû. Piştî çareseriya destpêkê li Kurdistanê bo berdewamiya çareseriyên bizişkî bo welatê Almanyayê hate şandin. Di nexweşxana Koblenza Almanyayê roja Yekşembê sihê Cotmeha 2016 bû nemirê Kurdistanê. Tu çûyî weskê min law. Ne sar e ne jî germ e. Ne reş e ne spî ye. Tu kuştin weskê min law law. Tu kuştin wez lalim lo lo. Tu kuştin wez. Doktor Silêman bi şehîdbûna xwe ji dilsoz û hezkiriyê xwe re bû valahiyeke mezin, lê ji aliyê din ve jî ji bo gelê xwe bû mîrasekê yekîtî û doza serxwebûnê. Te kuştin weslabûn law law. Ew bawer bû pêwîstiya Kurda bi serxwebûna Kurdistanê heye. Encax karin wê demê xwe ji hemû komkujî û zordariyan rizgar bikin. Eger xaka me nebe, em nikarin nav netewan de berjewendiyê Kurda biparêzin. Digot ji bo Kurda tifaq, xwebexşî û her Kurdek li ku derê cîhanê be dilê xwe de Kurdistanekê biçûk ava bike û lazim e bibe parazvanê qewmê xwe. Ji bo artêşa modern plan û proje pêş dixistin ji bo ku yek artêş pêş bikeve. Li gor wî welatê bi du artêş nabin welat. Ala Kurdistanê jî wek welatparêziyê di ser hemû cudahî û nakokiyên siyasî re digirt. Belkî jî îdealîstê dawî bû ku berê xwe ji hemû dewlemendiya madî guhart. Şervanekî sînornenas bû. Ew bi jiyana xwe her daîm tîmsala zelalbûnê û sadebûnê bû. Dema oxirkirinê hat, rêwresmê wî yê ku ji başûr dest pê kir bi hemû cewaziyê xwe ve ta cihê ku lê hatê veşartin berdewam kir. Hemû kes li pay giriyan, hevalên wî giriyan, zarok giriyan. Herî zêde Êzidî giriyan. Dema bedena wî li ser milan bilind bû, bê ku dirûşme û sloganê çi partiyan bilind bibin, li ser milan tenê wêneyekî xwebexşekî qehreman hebû. Ew remza li ser dilê zaroka yê devliken bû. Ew evîndarê serxwebûna welatê xwe bû. Ew pêşengê gelê xwe bû. Ew generalekî bê rutbe û bê post bû. Belê temaşevanê hêja û ku tu fîlma me û ya û ser Doktor û Seîd Çürükaya û bi qediya û em bêjin û Doktor Seîd û ji bo Kurdistanê xwe bexşî. Em bêjin bila ruhê wê şad be. Bila serê malbata û heval hogirê wê û gelê Kurd sax be. Xizmetên wê û zehmetiyê wê ji bo gelê Kurd bû doza Kurdistanê tu carî û nayê ji bîr kirin. Bila xebatê wê li riya me geş bike. Em bi wê rêzdarî bi bîr tînin û oxir be û qehremanê û delal. Belê temaşevanê hêja û bernameya me li ser jiyan û çalakiyên û doktor û Seîd Çürükaya li vir qediya em ê demekê dî û ji we re û bernameyekê dî dîsa û pêşkêş bikin. Zor spas ji bo guhdariya we û bi nav xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.